Êvar baş bînerê ja bînerên Badînan saet bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em wîn geştine fêkû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa êvara Badînan. Bîneran wek wî nizan êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çaw giftûgoya ya girêdayî projê be jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya roj bi ter xizmetkirina hewên zor berêz ev rû ke em rabûyne mêvdariya doktorê zor hêja Doktor Nizar Ismet Rêveberê Giştî yê Saxlemiyê li parêzgeha Dihokê. Babetê me ane ya Xwedê ev rû ke dê li ser kertê saxlemiyê bîtin li parêzgehê em destpêkê dê ji doktorî pirsîn ka kertê saxlemiyê ev rû ke li parêzgeha Dihokê di kîjan astên xwe de ye. Heger pisyar li her berpirsekî yan rêveberek bikey tu bijî karê te çawa bi rêve çî dibîşte te qeyran e û karê min rawistiye. Kertê saxî li ber qeyranê rawestî yan jî ev saxlemiya mirova ye rawestiyan bo wî hîç çênabîtin. Dê behsê hindê jî ka ew kel parêzgeha Dihokê tate gotin şilayê xelkî ve ku hin nexweş yan hindek bin saxlemiyê ev rûke yan berî nûke yê tatîne dayê xistin yê tatîne girtin. Em ê siyar kin ka ev e çend rast e û eger çi ne. Dibêjin nojdarên parêzgeha Dihokê û bîtiyên seraserî Herêma Kurdistanê jî rol derveyî welat dikin. Em dê bêjîn Panên nesax jî rû li derveyî welat dikin. Egerên herdu çi ne û herdu kedê li kî hene hêk? Ev pisyare û çendîn pisyendiyên wekî va dê digel diktorî hêne giftigûkirin. Hînên hêja jî şên rêya wan ji ma re bên ser diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyare we bît dê gehîte diktorî. Diktor dest pê kir tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bû êvara badînan. Spas bim berez. Zor spas diktor wekî me gotî yanî heger pisyare li her rêveberekî bikeyn bijîn rewşa rêveberiya te çawa ye yan rewşa karê te yê siyasî çawa ye dibît qeyrana re yekser bikevîte ser ezman û heq e jî yanî em bijîn ku ev bûye bi tiştek xwe vedigirin heq lê kertê saxlemiyê dibî cudahiyek hebît kertê saxlemiyê di kîj qonaxa xwe de ye. Ez bihayim bas kak Bilbil. Ez bawer im zirana babeyekê vî şêwe gelek giring e. Xelkê me jî beşdar ser nîtirîn zanyarî ka rewşa saxlemiyê bi giştî li herêmê û parêzgeha Dihokê bi taybetî çawa ye. Eger ji qeyran çi kar tê kirin li ser planên di rêveberiya giştiya saxlemiyê li parêzgeha Dihokê kirîne ve bi şêweyekê giştî ez şêm bêjime te rewşa herêma Kurdistanê hemiyê Borey van qeyran êglîfêkê û berdewamî domdirêjiya qanê di rewşeke xirab de derbas bîte ve û her hevalekî dibêjît ku rewşiya baş e an geleka baş e ev ev e dîreş rastiyê çimku rewş bi şêweyekê giştî rewşeke xirab e û ev rastiye xelkê me jî pê zanîtin û xelkê me jî hajê heye xwelêkiriya xwe dan û piştevanî kiriye Dama dezgehên wî ku bo hindê xwe bişêtin ragirîtin ber vê qeyranê. Em wek Rêveberiya Giştiya Saxlemê Parêzgeha Dihokê wekî hemî dam û dezgehê diyê Tmîrî hemî hewla da em yê mezêxîn bo hindê em bişên xizmetê tendurist ragirîn li wî astî ku ta radeyekî jiyan xelkî ne li metirsiyê da bîte ve. Ta radeyekî tiştê here giring bo xelkî hebîtin. Bişêtin demê pêwîst bîtin bigehîte van xizmetê tenduristî. Lê bo dîda bo rêveberî giştiya saxlemiyê berî 2004 û niho ta radeyekî guherankarî ser hatîne kirin. Berî 2004 dibît me planeka avedankirin hebûye, me planeka Pêskirina kertê tenduristî hebûye, me planeka pêşêxistina xizmetê tenduristî hebûye. Lê piştî 2014 hemî planêt me bo geşekirinê ta radeyekî heke nehatibine rawestandin, hatîne gîrokirin yan hêdî hêdî birêçine ve. Lê hemû şiyanêt me pitir bû hindê çi nûke bo çareserkirina qeyrana êglîkê bo xwe guncandin gel gel qeyranêt niho Herêma Kurdistanê de derbas bît. Hewe amejev da ku qeyrana darî, ez bêjim kertê tenduristî mastir sehtê qeyranê ne bes qeyrana darayî ye. Belku li 2014 qeyrana darayî dest pê kiriye. Ew jî rîna bû Herêma Kurdistanê bû. Lê ev qeyrana darayî zor tundtir lê hatiye demê nirxên gazê naftê hatine kêm hatine xwarê û wê kartêkirineke êkcar mezin kire ser hindê ku herêm xir ve Di qeyrana darayiya dijwartir de derbas bîte ve. Hewsa hebûna şerî kartêkirineka mezin hebûye ser bazirganiyê û ser ser dahatê Kurdistanê û careka dî qeyrana darayî pitir tund bûye. Ev e qeyranek bûye ku roj bi roj lê têtin û kartêkirinê ser hewlatî diket, ser hikmetê diket, Ser hemû dam û dezgeha diket û bi taybetî jî kartêkirineka mezin ser kertê tenduristî dikete. Qana wê ya ku herêm tê de derbas bibe şer digel terorist e. Şer gel terorist e û bi taybetî jî parêzgeha Dihukê ji destpêkê dirêjtirîn sinûrê şerî hebûye û aktîvtirîn berokê şerî bûye û bahraber û şehîd jî li parêzgeha Dihukê hatine dan. Ekîd ev jî wekî ye ku bi giranî hemî parêzgehê zêdetir lê bêt lê li kertê tenduristî jî wekî pêşmerge û fermandêt leşkerî gelek zêdetir lê bûye. Qeyrana siyê ku hema Kurdistanê bi rê bît qeyrana mirovî ye. Mirovayetê eva nûke em tê de derbas dibîn ew e encamê şerî bi hezara xelkê derder û aware qesta Herêma Kurdistanê kiriye. Ev zêdetir 1.8 milyon xelk li Kurdistanê jîtin û li parêzgeha Duhokê jî jimareke here zor li herêma parêzgeha Duhokê ne û nek ji wan jî di kempa de ne. Duhokê nêzî teqrîben dibine 27 kemp ev nûke li parêzgeha Duhokê heyîn. Û nîvekî dî jî di nav xelkê xwe yê hatê de jî nebe. Ev ev e jî qeyraneka dî ya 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 mirovê ye ku hemî dezgehê mîrî li parêzgeha Duhokê ew hewl dayne çawa xizmeta xelkê xwe yê parêzgehê bike, her wesa xizmeta penahê jî bike û xizmeta avê jî bike. Nabin qeyran belku dê şêm bêjim hindek givaştinê di jî hene. Givaştinê dî yan ew tehediyatê dikevine di rêka Rêveberiya Giştiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê yekem ew tehedî ew e ku hebûna daxwaziyeka zor xizmeta tenduristî. Herkê xwe cih, her xelkê derbeder, her xelkê aware ev e. Ev hebûna vê daxwaziyê a ku givaştineka zor yanî hindekê zor ketiye ser hemû dam û dezgehên tenduristî. Tehediya duwê ya li ber sîngê me ew e ew binya tehtî ya ku Rêveberiya Giştiya Saxlemiya Parêzgeha bi xwe ve dibî ya dizivrî te ve bû salanê di berê ku têra xelkê Duhokê nedikireve. Di çawa têra vî xelkê an ku ew binya tehtî ya me hey ne ya guncaye ne ya guncaye we roj bo rojê wekî te gotî ya ya tê te nakirin we şiyan wê yê têne lawazkirin û eve jî bîte egerê hindê ku eve tehediya di wê dê çawa ragirîn. Tehediya siyê ew e ku xelkê kar dike di vî kertî de. Ew xelkî kar dike di vî dike gelek jimara wan kêm e. Li gorey xelkan tê. Eger em hesab bikin dixtor bo her hezar kesa li Dihokê ev me çar dixtorê teyn. Bo her 10,000 kesa me neh perestarê teyn. Pîverên cîhanî de çawa ye? Nabêjin pîverê cîhanî, em dibêjin pîverê mantaqê yê Iraqê yê dewrûber. Tiviya bo pîverê Iraqê bo her 10,000 kesa tepkî 16 dixtor hebe. Me çarê Me çarê teyn. Anku me 12 kêm in. Eger em bêjîn heke em bêjîn bo perestara Mesîh û êkî divên me nehê teyn. Me 22 kêm in. Eger tu berê xwe deye vê berawerdkirinê nayê te kirin gel vê zexmê li ser me. Ev e tedîya dî ye ku te ber sîngê ku hêza karî ne jimare we ne şiyan li wî astî ne ku bişên evî zexmê de mezin ser me em şên wekî pêtivî ragirîn. Ev tehediya jî min divêt behs kem her çend em dirêj kir jî bes rewşa aqlemiyê ya ron bît. Tehediya siyê li beramber Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê gihandina xizmetê tenduristî bo ew deverên Kurdistanî dervê îdara herêmê taze azad bûye. Hemî jî ne tehdîd têk çûye, rê û ban bi zehmet in gihî, hêza wan a karî wekî pêtivê nîne xizmetê bikete ve, kêşeyên siyasî û milmilana siyasî kar têk neke maz kete li ser li ser kertê tenduristî hemî bine tehedîd. Tehediya dî ya samiyê ve girêdayî ew e vê rewşa aloz de ya hebûna şerî û derbederî tehediya hebûna nesaxiyê di vekir û yê ku mezin jî heye. Tiviya tu hemî hizra bikey dê çawa rêkê nesaxgirî û dê çawa şê kontrol ke heke peyda bû. Ev e jî êkî ji te here mezin bûye ku me wek Rêveberiya Giştî ya Saxlemiyê gel hizra xwe lê kir dê çi nesaxî hebît heke ev aware xir hatin. Dê çawa rêkê lê girî. Heke peyda bû dê çawa zî kontrol kî dê harî te ket. Hemî babet tiviya mirov baş dîraset ket û bişêt xizmetê bide. Ev e cîn tehediyat min ekîd nav axife çendîn babetê dijî dê ne behs kirin lê şêweyekê giştî dê şêm bêjim. Zor baş. Em dê peywendiyekî peywendiyê rewşa tenduristî seraray vê zextê xirê û vê van şiyana dê berê xwe deyê ta radekî xizmetiyê teyn. Nexweşxaneyê vekirîne, tenduristiyê vekirîne. Belê xelkî gazindeyê teyn, belê kêmasiyê teyn, ev e jî em berçav werdigirin. Zor çi. Em dê peywendiyekê jî wergirîn. Kak Xalid êvar baş. Kak Xalid fermo bira. Alo. Kerem ke kak Xalid. Ez pirsî bernamê we bernamê we dikim. Zor spas. Bes dengê televizyona xwe kêm ke kak Xalid. Da te guh li me bî me jî guh li te bît. Belê belê. Rêveberiya Saxlemiya Dêrsimê aşkeriyeke ku xizmeta hatiyên devera ku hemawetî taybetî Wezareta Pêşmergê Pêşmerge ji şehîdê Birîndar Armanc Çîna Hatî Rêveberiya Saxlemiyê heke saz xelatî bibin dû dêta dananê dine Rêveberiya Giştî ya Rewşên Rêveberiya Saxlemiyê Dêrsimê. Nizanim min guh li deng hez kim şê dubare peywendî min bike û cihê xwe xweş key. Ya min zanî dest xwe bû cenabê hewe hebû diktor. Piştin heweşiya xizmeteka ban, heweşiya xizmeta berûkên şerî bikin û pêşmergê qareman. Ez dê po xala vê rahim ew xalên ku cenabê te et şilû vê de behs kirîn diktor. Ez dê ewilî wê pisyarê ji te kem ev amajên te gotîn hek bîtin ha tirsdar in jî yanî mirov hizira xwe diketin heker et pîverê Iraqê de 16 Em bijîn nûjdar hebin bû em bijîn çend kesa bû me çar hebin eve tiştek gelek me tirsîdar e heta em bijîn harîkarê nûjdarî û heta dîmayê û nebûna dermana heta dîmayê. Tiştek di destê cenabê de heye weko rêveberê giştî yê Saxlemê li parêzgeha Duhok ku tu bêjî xelkê sala du hevdê dê 16 baştir bît. Em dişên pitir xizmeta we kîn. Em dişên va çar nûdara keyne pêş. Em dişên va du dermanê tewe werdigirtin. Keyne du derman yan baş yan keyne sê derman ew nebin hîn çend sayî da kirin. Em hewe li nexweşxanê çareser pêdivî nebît hîn ji derve ye. Tekî sada sê heye bijîn 2017 çi eleqatê me gel Iraqê xweştir bûn, eleqatê me yê nîvletî kes zor pêztir bûn û heta dîmayê. Zanê bersiveka geşbîn mirov dete xelkê xwe dê berpirs bî ser vê bersivê. Ekîd. We ew nîşanê de em bînîn sala 2017 de gelek baştir nînin ji 2016. Şeriyê berdewam e, qeyrana darayîya hey, hebûna xî zêdetir a were û derve ber Herêma Kurdistanê yê tên û rojaneyê zêdetir tên. Kem zêderiyê vedibin. Hemî ne pîverê baş in ku em bêjîn. Qeyrana darayîya berdewam e. Yanî îhtîmala heke par Karê me kêmiyê çê biba nûke du qat me wîste belê ew şiyan nû me du qatê het her ya berê jî bide te me îhtîmal ev şiyan nebin eve. Eve hemî nîşanêt hindê kak Bilbil ke mirov neşêt gelek xelkê xwe geşbîn ket. Lê geşbîniya xelkê me da bît ku me xelkê xwe re hey. Xelkê me wek fermanber, doxtor û perestar û karmendê tenduristî û hemî ew fermanberê Rêveberiya Giştî ya Saxlemê Parêzgeha Duhokê de şike nebe. Bêguman dê şên bêjin bahrabtir ji wan a. Şev rû şûl dikin û şûlkirina wan jî bawer bike di bê şiyanê wan ta radekê baş em jê dirazîne. Zor baş. Eve geşbîniyê din. Lê ê kêşa dî heye. Kêşa piştevaniya Wezareta Tenduristî li Bexda li gorey destûrê Iraqê tiviya tenduristî û xizmetê tenduristî û pêdawîstiyên tenduristî sada sal xwe vebigirîne. Lê mixabin, lê mixabin sal bo salê piştevaniya wan kêm bûye. Wek siyasetê jî gelek kartêkirina xwe heta di Wezareta Tenduristî jî de kiriye ve. Û wekî pêwîst neşiyayne ew erkê li ser stûyê wan beramber me cêbecê bikin, heta beram awara jî cêbecê bikin. Çimku ez di pirsiyarê navê te bikim, yanî serokê civata parêzgeha Neynawa Kurd e, me hejmareka zor a endamên Kurd jî li vê civatê hebîtin. Hîn çend şiyayne yan çend dengê gihandiye van takşên heker çi nebît xizmeta awara bikin, yanî ev aware heker li vê jî neban xwe da li mîsil bin da her bi wana xizmetguzariyên jîn xizmetên kertê saxlemiyê bo hebin, nojdar da bo hebît, derman da bo hebît, derzîk da bo hebît, ecîze da bo hemî da bo hebin yanî xwe nedimane ve heker DAIŞ neba ê vê gavê jî yê li vêrê. Axir wezareta saxlemiyê herî hey civakê hey ya bi karê xwe ve mijîl e. Boçî ew vî tiştî do em bêjîn me dabîn nakin. Daxwaz lê kiriye wek rêveberê giştî. Bêguman me wek rêveberiya giştî di rêka wezareta tenduristiyê ya Herêma Kurdistanê çendîn cara daxwaz kirîn. Em xewlêt xwe hene li Bexda berdewam dawazê dikin. Me li gel îdara parêzgeha Mîsil we di gel civata parêzgeha Mîsil peywendiyê xurt hene. Jûreka emeliyata bi serokatiya parêz hêja parê Dihûkê digel parêzgarê Mîsil berheviya serokê encûmenên parêzgeha bû hindê bûye ku em pitçên hemahengiyê bikîn de xizmeta vî xelkên xelkê me wan e diviya pêk ve xizmetê bikeyne ve lê piştevaniya wan ya baş nîne ku ji layê hikûmeta federal ve wekî pêwîst piştevan nayê tekirin ku da bişên erkê xwe cêbecê bikene ve wan jî ne li wez'ekê asayî de ne ku bişên wekî pêwîst xizmetê bikin ewan jî pêwîst piştevaniyê heye zor cara dûmahî kombûn da li gel wezîra tenduristî ya Iraqê berhevbûna endamên yê Perlemanê Kurdistanê Serokê Lijna Tenduristî û Jîngehê Berêz Doktor Faris û çendîn heval dî kombûnê de me gelek bab behs kirin. Taybet jî li Dihokê ji destpêka qeyranê heta nûke me gelek ciwanî bo Wezîrê Tenduristî Iraqê şirov kirin We me gal ku wek erkek bûn, tiviya me cêbecê kiribûn, berî qirana jî cêbecê kiribûn, min amaje pê daye, min gotî tiviya eve jî wane cêbecê kirin. We her wiha me daza piştevaniyê kir, ew projeyê stratejîk mayne bi rê ve, ew xizmeta hemî xelkê ne. Nebûna nexweşxaneka hewarhatinê û tengaviya li Dihûkê, partiyê ser hemiya dike ku ku heke piştevaniyê bikin, wekî her nexweşxaneka xwe hizir bikin û piştevaniyê bikin. Bûna nexweşxana zarokbûnê ya penceşêrê. Xwe xelkê xelkê me evê em çareser dikin. Heke çi nebîtin, çi nebît ev rûke evê nexweşxanê me em çareser dikin. Êş xelkê devera Mîsil 60 sade ye. Yanî 40 sadê xelkê dihû zêdetir. Ev ev bargiranî ye, diviya ew jî erk bizanin û berpirsiyatiya wan piştevaniyê bi me bikin. Zor can. Doktor dêva peywendî wergirin birader ji mêj ez hêlêne paş dê vegerine ve temamiyê. Kak Abdullah êvar baş. Kak Abdullah kerem ke. Heval demê min jî teger kerem key. Elo êvar baş. Ser çi min kerem ke bira. Xizmetan doktorî dikem. Zor spas dengê kak Ebdula piçek gihîne me. Belê. Belê min tu pisyar pê ne pek bel. Fermo bira. Belê pisyara boçî dema mirov seredana nexweşxane piraniya zû doktoran zêka dikin fermabera ma telefona û facebookê ve girîngî xweşî naden. Belê. Belê û pisyara duê jî pêş çend xulek el kanalekê tîlerê ku nexweşeke li Zadokê hatiye emeliyat kirin an ku neştega rivîka kûr e. A niha şeş roj e bin pencê de xûkar çi neşerenê sêwî nexweşî wî. Belê memnûnê te me. Pîroz êvar baş. Elo. Kerem. Canî. Serçav min. Em dûre nexî ca. Belê. Êvar baş te baba çawa Serçav min fermo kerem ke. Xwedê feyza min vê dezgeh dixtorî ba xwe bi merofa xwe peya. Kerem ke xwe ve diktorî haş te heye. Min vê dez bifyarekê ji cenabê dixtorî bikim. Kerem ke me guhil te heye pîroz. Xwedê heft sal e min zerek kiriye deynatî û îlacê me eve tu fere nîne. Ê. Min got eve deh eve deh ve îlacê me nîne min zerek kiriye ey deynatî û dişne me bikire hindî peywendiyê Saydeliya û xesra Dihokê dikim ya cihê şîfa Gurçîska. Belê. Belê belê. Dibêjine te here kîrê, dibêjine te çi bike bo. Min zar el Dihokê diye ve heft sal e. Belê. Geşt geşt. Geh zor zor supas be. Û îlac nîne, bo çi îlacê me nayêtin? Eve heft sal e te zerr kiriye? Belê eve heft sal e min zerr kiriye. Û îlac nîne. Eve du he îlac nîne ça. Belê zor zor supas bû te. Doktor hewe çend em berî bersiva hevala de dibîjim hewe çend mif heker çi nebît hikûmeta Iraqê bû me dermana naket. Lê axir ev tên hatîne vêrî nojdar tê de ne, karê nojdarî de hene, perestar tê de hene, hewe çend mifa ji va wergirtiye. Zanî çekê yanî ne wisa wekî dibêjin adil bîn. Zor can. Hikûmeta Federal Wezareta Tenduristiya Iraqê ta ta 40 sedê ji pêwîstiya ji dermana pêdawîstiya bo me hinartîne. Bes 60 sedê xelkê we ev rû nesa xel defa. 60 sedê. Wan seda sed firê kirine. Belê belê. Ji baştirîn wezaya Iraqê Wezareta Siha Iraqê bo hemî Iraqê ne 60 sedê zêdetir firê kiriye. Lê me jî her biya piştî xelkî 60 sedê hinarda bo me 40 sedê hatiye. Ev e yek. Du, ew mihawele kir ku beşekî pêdawîstiya bo awa binêrît û tinart ku ji meyekî dermana û pêdawîstiya bo araj dan bes ev jî kîfayet nebû. Wextî me pisyar ji wezîrê kir rasta xwe, wezîrê ev sive da ku ew şîn e ku nîveka Iraqê ewrûke derbeder bûye ne bes li Herêma Kurdistanê ye. Iraq şerek mezin bûye gelek ji gelek ji muberraîna ku neşên wekî pêwîst. Dî rêkeftinê Wezareta Tenduristî li gel şerîkatê cîhanî hatîne helweşandin, hatîne gîrokirin, hatîne westandin. Ev ê sebebê hindê ku neşin wekî pêwîst derman e. Hinde derman wekî ew ê hevalê behs kirî. Hindek dermanetên diviya Wezareta Siha Iraqê bû me binêrît wekî hormonata ne, wekî dermanên seretanî ne, wekî ev dermanên kiliyê ne, wekî hindek babet dî ne. Eve wekî liqaha ne, eve nabît em bikirîn. Eslen nabît li qanûnê em tişta hindeka bikin. Diviya ew bû me bî dabîn bikin eve. Hinda fakterê tên ya ew bînin. Wextî eve neyînin em dilhîviyê mînîn. Heta xilas bît nehatin em mecbûrîn vêca dilê gerîn ta peyda keyn. Ca mixabe ev nesaxe dê mîn wisa. Êk ji van pirsiyara Êk yanî êk ji nesaxa pîroz ew yanî ku zer'a kilî. Êk ji van pirsiyara min ji wezîr mubaşir. Min gotî hinde dermanê teyn nabît rawestin. Derman in bi jiyana xelkî ve girêdayne têviya berdewam ehtiyatê xwe hebîtin. Û hîn heta digehîn nemende ca heyva me namînît. Boçî ev tişta rê de got ev narawestît, çi ca narawestît, bes texîr. Ê min gotî ew texîr bi def min rawestandine. Çimku xelk du heyva demînît bê derman. Ê xelk dê miket ji te naket. Xelk xelk dê nesaxiya dê siheta wî têk çîtin. Çimku dermanê wî ew ê yê zextî dermanê dilî. Te neîle dermanê hûsayê bi zehmet jî bin. Ev e berdewamî pê divêtin. Ev babete xelkê me nizanît ewî derman heq e. Bes ew nizanît ev dermane taybet viya rêka Wezareta Tenduristiya Bexda. Wextî neyêt em mecbûr in an dê îtîsalê bi Erbîlê keyn an dê bi Silêmaniyê keyn. Nav xwe de em munaqelat kes deme wan ev deme yên ew deme hûn dê ku em şên vî wezî ragirin û hinde ca em neçar bîn dê muwafeqa wezîrî wergirin û vê bikirîn. Ca melkî dê pekiriya da bo xelkê xwe peyda keyn. Abdullah dibêjîtin. Giringî bi nexweşî nahête dan. Gelekê dijî vê pisyarî ken lê ez dê hemî biradera bi vê pisyarî cenabê te. Xelk xwestin dê diket ku giringî bi me nahête dan. Em dê çîne nexweşxanê nojdar yê bi mobaylê ve mijle. Nojdar gelekê belkî re ye. Nojdarî rewşa wî li cihekê neyê baş e dihêtin hemiyê di serê min de. Ev e got xelkî û cadê ne ekîd digehine cenabê. Çend rast e û hewe tiştê hosta mitelebis kesek girtiye. Ku nojdar wisa serederiyê digel xelkî biket. Yan jî heta berî gavê bernameyek me hebû nojdarî got bû kabrayekî we gote me, min mûçe newergirtiye ma di çawa ez serederiyeka cihane digel te bikim. Tanî hetê teke dibin û mixabin e wextî haletekê tek teke çêtin. Hemî pêk ve têne sotin. Ne hemî pêk belku temîmê dibî. Belê. Û mixabin jî ez bêjim te hinde babetê heyîn ku hels û kewt û riştê doxtorî ye. Û hundirê tenduristî ye û exlaqê tibî ye û serede nexweşî. Li hemî sîstemê alemê hedefa mezin ew e ku nexweş senterê hemî xizmetê bît. Ev e hedefa xira ye. Û dewa hikmet dezgehekî çi diket da xelk razî ket. Ne ker belkî ji xwe veket. Ekîd. Hedefa hikmetê nîne tiştekî bike da xelk gileyê biket. Bilekis hikmet hez ket sîstemê tenduristiyê baş da xelk pitir piştevaniyê biket. Lê nûke ser bê hebûna çi bar ra em hemî gava ta me ew e bo hemî doktor û karmend û fermanberê tendurist ew e bihên fireh bin. Xelkê me darekê ye bin, zextekê nesî ye bin, meşakilêt iqtîsadî ne, meşakilêt gelek tiştê dî me yê teyne ya zextê kirî. Hîn jî her wat. Ev e babete tiviya piçekê hîn pitir bihên fireh bîn. Pitir bihên fireh bîn gel xelkî qebilayê ku dikeyn ev e hewlê bikeyn terkîzê bikeyn saxî zêdetir. Wekî te amaje pê kiriye, 800 nesaxayê doxtorbînî dewastî. Heke yekî can bi rê ve bet yê duwê bi rê ve bilkî yê sedê neşêtin wekî yê ewilî bi rê ve betin û heke ew nexweşe bi xwe jî bê cihê doxtorî bît neşêtin. Heke sed muamele katibek sed muamela bi rê ve bet ez bawer dikim muamela sedê îhtîmale xelet ket. Rast e. Ev nisba xeletiyê dê hebît. Ev e ne dîfaa ji kesê. Lê me di vê saxlemê de me çi nisba xeletiyê nebin. Wekî xewnek, bes em neşin vê xewnê vecê bikin seda Çimkî saxlemî em bêjîn heke xeletî çêbû dibîtin jîn û mirina wî kesî ya pê vedayî wekî wê muamelê nebît Qesta nexweşxanê biketin, hekeyê nexweş bît. Qesta nexweşxanê biketin, an dê sax bît û dê bi keyf kevî tişte mal, an Xwedê neket dê Xwedê neket mirina tê de hey çimkî nesaxî hindeka mirinê de hey, an Xwedê neketin dê encamê çaresî çi dirust çi xelet îhtîmala eweq çêbît îhtîmala zeafa çêbin. Ev hemî ev tişte me yê heyîn saxlemî de ez bawerim li hemî alemê jî wisa ye. Kak Idrîs dê wergirîn hevalan. Kak Idrîs. Kak Idrîs êvar baş. Serçavên min Kak Idrîs. Zor spas. Lê min vê pirsyarekê ji Seyde dikem. Ev şopê ji 2003 ve em dibêjin ji em bêjin ji 92 hêl ve. Belê. Yani heta serê te kirin. Ku ket mijdarê ku ku bijin sîtî. Yani mijdarê hey ya jin dit ku serê jin dîtin het 75 xwe jî dibirîtin yani ku êk roj. Yanî ya hepekî tê kontrol serî çi tê kirin ku hema diktere tê xelkî dike bes xwe re ji xelkî çêke. Yanî ya tê doktorek ya afreta ya dikbûnê zarokbûnê û êşê tê afreta. Yanî heftê pîta xwe bibirîtin yanî çawa gihît gel jingê te neaxivî te çi êş heye çi tê te ku were te yanî diviye rêjeyek bête danan 20 mesaxa zêdetir doktor êvaya nemecîn heta wext 4 saet jî bin. Ez jî çime tê min hevjîna xwe bire Tirkî. Barkê em çûn Bes û rojê sê nexweş hebûn bûyî. Vê te bêne jêk cudakirin heger em biçîne tiştekî rêk û. Min pê xweş wextê min 150,000 dayî. Xweştir bû ji dayê zêga bikê Zor can. Deme doktoreka vêrê ku du deqîqayê kam bixivîtin. Zor can e kak Îdrîs. Min got min behsê min ket behsê hevala min ket çar tirî bû. Ev ê. Babetekê dî seyda Heskem Kurdî. Biraderekî behê sêtekê eşîa kir gotî te tenderê hey gotî berê me 125,000 a yanî tender te darin bo sed eşîa gotî ke tenderê mewcûd gotî 250,000 heta 300,000 a jî gotî kes eşîa bo misteşfa kirî got çi gotî deyn yanî wextê tu tender te firotin dibişti bira pare bo fîn hikmet nade. Ya me behsê ez va qeyrana darê kir gotî qeyrana darê yê berê ji hikmetê girtî berî ku ji Zor can. xelkê bero mal Zor zor. Evê. Zor zor. Li Seydayê Berêz Nêçîrvan Barzanî bû behsê ew keka kura Yûhanê bû. Yani gotî ev sîstemeke yê nûjdariyê sîstemekê Belê. yê hemû yê Iraqê. Yani baş jî milê bû careke hel Zor can e kak Îdrîs demê min ê çî diheqet ez lêborînê ji te dixwazim zor zor spas ez dê peywendiya dî wergirim hevala. Lêborînê dixwazim demê min gelek. Peywendiyeka dî me heye? Dî ma hêk peydî hevala. Alo. Kerem ke. Êvar baş. Serçavên bavê Ebasî. Xêratne xwe germ seyda dikem. Memnûnê te me. Derbarey xefana tengaviya li Akrê Belê. me çend gileyî hene eg em Kerem. van gileyî ne seydayî dê memnûn. Kerem ke. Ez wekû niştekê şarê Akrê Em taban yo sinorê sinorekê berfiran e li royê cografî ve hem serokê heta ku şê bêjî li ser zê. Belê. Zor ca em muhtac bîn ke nesaxê xwe beyne nexweşxana tengaviya. Belê. Dibînîn xestexane tengav tê dabeşkirin yanî yek heta çend heta 30 50 cara çîtin yanî ji mala wan çît yanî zor zor izdîham e. Yanî me nedîtiye li xestexana tengaviya pilê dibêne dabeşkirin ser nisax yanî ev e êkil karesat e yanî zeyda kê te nexwe xestexana tengaviya te te divît çaka lez e yanî. Yanî tu dibînî dîv pilêta kar dikin. Belê seyda. Tu dibêjî me yanî dîv pilêt kar dikin rojê de nexweşa dê birêve bin. Pilêta dabeş dikin ser nisaxa henî heta çila min xwe ez êk min nesaxa bî me min pilêta we girtî li 40 ji mala 40. Belê. Yanî eva karesata seyda me pêwîst e heman dem de dibînin yek doktorê li wêrê ew doktor ji yanî ereb e yanî her nesaxî nagehîtin yanî bê tercûmanek hebîtin bo wî heta ku nesaxê xwe bikeyînîtê yan xwe bikeyînîtê wala daxwaziya xwe yanî me pêdivî ye yanî çaresereka lez tête kirin bo Zor baş. Zor zor spas bo te babê Ebasî. Me behsê Pîroz Xanê kir ku behsê nisbet dermana belê zer'a kiliyê û me derman Abdullah jî behsê wî nexweşî kir ku ev e şeş roj e li Dihûkê em bêjîn hêşta nehatiye ve ser hizirên xwe çinku benc bû danaye hêşta bencê neberde. Ez nizanim çend rast an ne bes bêjtin ragihandinê de diyar kir. Spas bo hewe. Spas bo wan hevalet peywendî kirîn. Ekîd têbînî û serincêt wan cihê xwe dane gelek ji wan a. Lê em hinde babeta ekîd bo xelkî behs kên baştir e. Nisbet dermana ekîd me dermanê dikiliye ve du sê cara jî me talab kirin. Hevalekî behsê tendera kir. Barkê pênc cara jî em ê ragehînin xelk nayêtin. Çunku zanîtin hikmet wextê bû kevît. Em dê çêkî bû çêkên bes heta parê xwe werdigirî piçek texîr bî ji ber vê qeyrana darayî. Îden bûyî baştir e bi dete kertê taybet ku bi dete min wek hikmet. Û evet bîte babetekê ne bes li daîra me li hemî dewaîrê dî wasa ye. Tu dê îhtîmale pênc ca şeş ca bo kirîna yek aytimê dermana dê ragihan dê ragehînî û xelkek nayêtin daxwaz ket. An ya berî kê wekî hevalî gotî te te bi hezara kirî wa îhtîmal min ke bi 4000 didete te. Tu heke wekî hevaleke wekî pîrozê muhtac bû tu mecbûrî hez kem çendê bî paş Rast e çunku ev wê gavê pêtiviya li ser heye. Pêtiviya li ser heye. Ca ev babetekê gelekê hestiyar e. Nisbet ew babetê wî nexweşî ev e taybetmendiyet wî nexweşî ne wê dixêzana wî ne nabî te em li ser ragihandinê behs bikeyn lê ev kêşe heye. Û nûke lijneka vekolînê ser hatiye kirin û kengî ev lijne du mahî kat karê wê. Encam? Encam ekîd dê bo kes û karêt nexweşî rast têne behs kirin û ekîd layenên yasayî jî û yêt îdarî jî hemî dê li ber çavê ne wergirtin. Lê tiştê giring ew e saxlemî ye û tendirustiya wî nexweşî ye ku em rojane dîvçûnê dikeyn û me ageh lê heye. Ekîd bo me ji hemî alemê nexweştir e. Demê nexweşek di nexweşxaneka hikûmetê de tûşî giriftekê bît, çi ji encamê muteweqe bît ku îhtîmala ev serî bît, çi ji xeletiyeka tibbî bît, çi ji îhmalekê bîtin. Ev hemî taban geleka nexweş e lê bila em sîbaqê li gel wextî nekeyn û ekîd jî Dema wextê dê hemî diyar bît. Lijna vekolînê ekîd dê karê xwe bi duristî encam deteve û ez wê bawerê me jî dê rastî hemî diyar be. Sebaret klînîkên nojdara Kak Idrîsî behs kir ez dê komeka gazinda heqet virê de gehîn me cenabê te wekû Rêveberê Giştî yê Saxlemî. Klîkên nojdara 75 kesat meşînî tu pitir. Pêncat gelêk dê kete jûr taybet nojdarê dijin. Bît zelam wextê çîte jûr yanî hes neket kes gel bêtin û dibît wez'ê jinkê hesastir be jinke feqîre neşêt baxivît yan heta dîmaya xwe bêdeng kirî. Gazinde ke ez jinka dikem. Yanî boçî tu dê çiye jûr te parê xwe yê day pêncê dîb rexte ve û tu hema xwe bêdeng key û nûjdar çareseriyê digel dike. Ez ev gazinde ke jinka tu jî dê bêjî em bila jinik qebîl nekin ez jî dê bêjime te rast e. Nûjdar dê pênca gelê kete jûr. Heta tu çiye nûjdarî yanî dê çend dereca serkevî diktor. Yanî ez ê çûyîme nûjdarî min ne saxa birî deyka min. Neşêt êk derece birêve çît. Mes'eda atil e. Çawa dê gehîniye nûjdarî nûjdarê li tabiqê duwê û ne şerteyê li sêyê û mezintirîn nexweşxana ehlîye jî li parêzgeha Dihûkê xêr e bira û mes'eda atil e li milê xwe bikey pişta xwe bikey wî pê şil ve biçît muhîm dê her çît ma xwe çareserî ye yanî nûjdar dê geleka kete jûr pare her ew pare yê berî nûke ku lijnek li ser hatiye çêkirin û dîvçûna klînîka biketin dermana hema dê nivîsîtin bêy pişkinîn û bêy hemî tişt yanî ev e hemî gazindên xelkî ne digehîn ne cenabê te bi rêka min sebaret klînîkên nûjdara Rastî ên taybet. Rastî çend dîdareka ya rojnamevanî ez hazir bûm çi televizyon bî çi radyo bî ekîd xelkî ev gazinde kirîne. Û ekîd jî her sohbeteka tu bikey bo xelkî îhtîmal heta radekê qenaet te hebin wek şexs bes rastiya diyar e û ya berçav e ku me ev xeletiye xirêteyn di kertê taybet de. Me gele muhawele kirîne û lijnêt hevpişk hatîne çêkirin û û xwe serperiştiya rasta xwe ya Encûmenê Parêzgehê û ya xwedî cenabê Parêzgarê Dihûkê dîvçûna vê diyardê kirîne ve û lijnêt hevpişk karê xwe kirîne û çendîn doktor û karmend û dermansaz hatîne sizadan û û çendîn rêma hatîne derêxistin û ev lijne hêştayê di karê de û heto şê jî rojekê bê amara jî Belê, belê. amara jî nîşa bideyne ve. Ez hemî ciwava dibêjim û wek wek rewşenbîrkirin bo xelkê me. Mafê nexweşî heye xisûsiyeta wî bête parastin. Mafê nexweşî heye nihênît wî bêne parastin û ev e esasê exlaqê meheniyê tibî ye. Ber hindê jî nabî du nexweş pêk ve jûr vebin ne çar, ne pênc. Dibe yek nexweş jûr vebît. Hevalî berê hingê jî behs kir got ez çûme Tirkî em sê bi tenê li wêrê bûyîn û em dilê xwe jî axivtin. Rojekê sêyê dimeşandî. Em bes her êkê jî sed dolarê jê wergirtîn eve 300 dolar heta 400 dolar. Li vêre em ê di pê ve ji bîtaqa doxtorî ji 20 hezara bikeyne 15 hezar û 15 hezar bikeyne 10 hezar û û îcariya giran bît û karepiya giran bîtin û xizmetê dît giran bin û jiyaniya bi zehmet bît. Axir tu nabîtin tiştekê gelekê erzan vêt û gelekê lav. Diviya ke tu tiştekê lav vêtin, diviya bihayê wî jî ye lav bîtin, ev e yek. Xelkê dî yê ku pê çênebît wî tiştî bikirît wê xizmetê, diviya bête kertê tenduristiyê hikûmetê û li wê rê xizmeta xwe dabîn bike teve we nîne. Ev e eke em mîthalî baxivîn. Lê waqeyê me nûke dî çi tiştî baş kên tê de. Dê boçî em dişên ev wez'ê wisa xelk jê nerazî çawa baştir lê bikên. Baştir lêkirina wê ev e ye zêdetir dîvçûn bête kirin. Baştir lêkirin ew e pêgîriya dixtora pitir bîtin bi van rênmayê kêke bete jor. Baştir ew e xelkê me bi xwe jî ew rewşenbîrî hebîtin, nesaxiya xwe li dev kesê nebêjî dibêjin ez hez kem tenê bi te bînim dixtor. Bila bêhneka dî jî bîtin. Bes ez hez kem ez te. Bila hemiya bi rê ve bibe ez ê paşî bi te axivim. Yanî hevkarî hebîte ji her du laya. Lê mana wê ew nîne em rêkê bideyên dixtor pitir şêkê bibînin. Gelek car jî me wekî lijnê me yê pêk ve çûne ve. Ez gel serokê sendîkayê bi xwe jî çûyîn. Em ê çûyîne dev doxtorekê min bexwedayê sê çar kursî kir jora wê ve min gotî boçî sê çar jor ve me? Bila te êk hebît belkî êk hesketê gel vê te jor eve te du heyn. Boçî çar jor ve ne? Ti viya tu çar kursîya derêxî. Ti viya du kursî te hebin. Em ne jên kamêrêt muraqebe dayên klînîka çê nabît. Eve xisûsiyeta nesax ya xisûsiyeta ew diye. Bes em şên dibtir dîvçûnê bikên. Lê dîvçûna van klînîka xira jî ya ya bi zehmet e tu bikey te hin şiyan nînin. Tu dîvçûna kertê giştî bikey, kertê taybet bikey. Heqet evê ez bijim bes vêt xelk em bijîn rewşenbîr xelkê rewşenbîr bît wa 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 ez bawerim hende doxtora tu dê çî zor ciwan dê rînya xarê dê bi mew'id çî dê bi wextê xwe çî dê nîv saetê li gel te borîn ev he jî nimûne ne em behsê wan jî hinde ca bikên da xelkê dî çav lê bike. Ne nojdarê li Dihukê hey tu dê têlefonî bikey dê bişe te çar û nîvê were heke tu çar û nîv û pênc deqîqe çûyî 35 deqîqe çûyî dê bişe te wextê te xilas tu nehatî Camêrekî dîl vêrî bata jor rêk û pêk ye û gelek keyfa me jî pê tê heqet ev e jî yê tey. Serpirsyara te, cihê klînîkê. Me hinde rênma derêxistin pêgîrî bête kirin. Rênma yekê tiviya jîngeha klînîkê jîngeheka tendurist bît. Bi hemî awayekî ya heval bît gel nexweşî. Û ev e bo hindê bû ku wextî nexweşekî hestiya pê biçîtim doxtorê hestiyar erdî bibînît. Ne li tabiqê yekê û duwê û sêyê bibînît. Wekî me lê nehêt. Neşêtin pê biçîtin. Wextê çîte eşîekê bigirîtin ne eşîe li tabiqê pêncê bîtin. Tu viya li erdî bît yan jî heke li erdî nebîtin mes'et wekî te gotî ya durist kar biket û zî bigehînîtin. Ev e hindek babet in me li kertê tenduristî yê taybet di wextê xwe de li goreyê hînde pîvera me hewl da em pîvîn wekî pêwîst nebûn. Me hemî rêveberên nexweşxanê taybet û cihê polîklînîka kom kirine ve û Çendîn munaqeşe me gel kirin di çawa xwe baştir dike. Me heta nû ke ew seqafe çênebûye, ew parê ji van ciha têtin em her îstîsmarê di wêrê de bikeyn da baştir lê bikeyn. Çunku wextî tu parekî werbigirî wê pareyê çêkê heqê te ye. Lê wî pareyê hemiyê nerake. Pitir îstîsmarê tê de bike, wî cihî baştir lê bike, xizmetê baştir bîne çunku xelk dê pitir êtin, dê pitir kar kete ber. Ev ev seqafe kertê taybet heta nû ke me nîne wî şiklî ku em bişên îstîsmarê pitir bikeyn wî parê ku em werdigirîne ve. Zor can. Belê wek bersiveka bi sanehî bo ew dê ev dîvçûna dê berdewam bin. Bawer bike ji hemî aliyekî ve dîvçûna tê te kirin û em xwe jî dê berdewam bin. Em em waz lê nayênîn. Nisbet ew hevalê li Akrê telefon kirî. Belê. Kurtî em dê bersiv deyn. Kurtî ya Akrê Zanî bo çi ye ew Akrê bi taqat Tengavî û birin? nexweşiya tengaviya Ne nexweşxana tengavî ne. tengaviya. Birader ez bi xwe muqîm bûm. Ez bi xwe muqîm bûm li sala 2000ê. Nexweşek hate def min biçîkekî nan gote min zikê wî yê têşît. Min got têş kengî wer têşît got eve sê roj e. Saet çarê spêdê îna bû. Sê roj e zikê wî têşît şinî çarê spêdê bû. Min tînît piştî sê roj e. Bo çi te zîtir nedîna bo çi te projê netîna bo çi eve êk. Eve babetek e. Du, Gelek ca diber xwedayê serê wî têşît. Eve sê saet e çar saet e serê wî têşît. Dişinî çî dibêjî divêtî ez ê geleke tengav bim. Ji bîst ser êş hinde ca geleka tengav e ha. Bes hinde haletê te. Ev haletê troma bin yanî hadis bin kengî bî taqe bû biriye. Yekser dê bende wî dike. Bes wextî kabirayek çû taya lê. Serê wî yê têşît. Zikê wî yê têşît. Evana vêtên destpêkê filterekî bo bikin. Ev haletê sar piçekê bilene gîroken ev haletê gelek tengav ew ê dî bikene me. Heke xelek li vê rê de hebît, tiviya em gel ekît rêveberiya saxlem ya Akrê de axivîn û dê babetî li gel şirove kin. Zor can. Bêjin li parêzgeha Dihukê dê hindek nexweşxane yan yê hatîne girtin yan jî li bere bêne girtin. Nimûne senterê em bêjîn yê şekrê. Cihê wî hindek kes neman û em bêjîn an çû cihekê dî ve û hate biçîkirin û heta dî me enî hindek gorankariyê tosa hebûn. Ber xelkekî berz e boye dê va ciha girin, dê kêm kin, nojdar nînin çunku xelk gazindê diket nojdar jî yê çine ji derve wekî me gotî li destpêkê xwanê em nexweş jî em mayê bi rêka ji derve. Li kîrê gehîne yek doktor. Wesa nîne bilbil hemî nexweş naçine ji derve. An pê çêna hindeka jî hindeka jî hêşta baweriya bi me hey û ekîd em bê me bawerî bi hewe nîne me baweriya bi hewe hey her deh ti bila çunku em ê reha xwe keyne destê Bes ez dibêjim te. Girtina hinde ciha plan e. Û me plan bû heye wekî senterê şekirê. Me dîraset kir, ev e ne di qeyranê de hate girtin senter. Me me kire nimûne. Bo nimûne dibêjime te. Senterê şekirê me dîraset kir. Nesaxê çîte wêrê hemî parêzgehê dîn newî senterî yê du deqa li gel mî neşê şekira wî kontrol ket. Em ê zerarê digehînîn. Diviya vî helekê bibîne. Me îna çi kir? Me gotî şîna ji Akirê bête Dûkê, bila li Akirê îlacayê bête kirin. Şîna ji Amêdiyê bête Dûkê, bila li Amêdiyê îlac, Zaxo bila Zaxo, Sêmêlê bila Sêmêlê bête kirin. Eva baştir e an tu hemiya bîne Dûkê? Ez gel te me ew baştir e bes. Dît pisyara dî ku hinde cih lê nekir, nexêr. Me got, eger hat û doktor wekî pêwîst neman, karmend wekî pêwîst neman, zerar pitir dê çê bîtin li ser giyanê xelkê em neçar bîn hinde ciha biguhorîn an şêwazê karê wan biguhorîn. Eve bû axiftina me bo ragihandinê û hedefa me jî pê ew bûye ku vî wez'ê xelkê me jî beşdar bît, hikûmet ser me jî de agahdar lê bîtin. Çimku wez'ekê nebûna dixtura gelek kartêkirineka xirab ket. Nedamezrandina dixtura sistemê tederruca tibî têk det. Nûjdara berê xwe daye ji derve. Nûjdar nûjdar hemî gava berê wan ji derve bû bo xwendinê. Hindek ji wana jî bo jiyana kî hezken xweştir bîtin an ya ji wan me dê xweştir bîtin ji derve. Lê wekî bûye diyarde û behsken bûye diyarde, elhemdulillah li Dihukê ew diyarde nîne û ta rast ta radekê baş jî doktorê me heke çi bin baharabtir bi xwendinê çûn. Kêmek wek hicreyê çûn, gelek kêm in. Bes baharabtir ew ê çûne ji derve û bi xwendinê çûn. Lê çûna ji derve ya hey, nabî dibêjin nîne. Kêmiya doktora jî ya hey û nedamezrandina doktora jî hemiya wekî lê ji doktora kêmtir lê bêtin parêzgeha Dihukê. Em neçar bîn hinde ciha doxtor nebin. Bo nimûne berî fetrekê li Akrê hîç muqîmek nema. Rêveberê saxlemiya Amêdiyê çû cihê muqîmê rînşte xwarê. Zembê min an zembê wî hewa muqîm nebît? Wextî muqîm nebîtin. Li vê re em hemî pêk ve. Cenabê parêzgarî piştevaniyekî rastaxwe 12 me damezrandin ber wext biçîn van ciha pê firkeyne ve. Ev e bo hindekan vî wezî ragirîn xelkî xelkî bît hajê nebîtin. Bes Xelkê heqê hey daxwaza heqê xwe biketin ku doxtor hebît xizmeta wî biketin û em lewa me berpirsatiya wê girtibî em tehemula vê mesûliyetê nebe em xwe ji ber navên. Lê beş xelkî jî heqê hey em van zanyariya jî bideyne wez'ê me ev e ber hindê heke nebîtin. Niho em ê pêk ve ez wê barê me hikûmeta herêmê dê babetê doxtora çare ketin. We li vê rê jî her ser vê minberê daxwazê ji Wezareta Tenduristî jî dikem, dabeşkirina dixtura li gorey pêtiviyê bît ne li gorey ruq'a cografî bît. Gorey pêtiviyê bît. Wextî kêmasî zêdetir li Dihokê bît vê pitira li Dihokê bi Xwezî min ev pisyare li te nekiriba yanî li vê rê jî da Dihok lawazî bo Dihokê hatiye danan yanî. Ne lawazî bo Dihokê tê belku xedr li Dihokê tête kirin. Ev e wazihe vê dibêjîn. Wextî camîa Dihokê neşêt hin dixtura texerruc ketin têra Dihokê. Tiviya li cihekê dî bo Dihokê bên. Nabîtin em bêjin wela camîa Dihokê hende bi texerruc kirin. Ev babete vê ser astê wezaretê bête minaqeşe kirin. Zor can e. Êkê ji biradera behsê belê belê her ka babê Ebasî bû dibêjtin êk doktor weyê lê danay li Akrê nexweşxana Tengaviya ew jî ereb e heta ez digel wî taxivim û wî tê digehînim vêtin min êk hebît ku bo min em bêjîn zimanê min wî tê bigehînt wekî em bêjîn mutercimek me hebîtin. Melhemî ereb heye. Bes heke ereb jî. Ronj kêm daniye. Heker heker doktorê me Amêdiyê biçite wêrê ereb jî hema baş e li wêrê kar biket. Guh xwe bide birayê xwe. Girara ronj kêm daniye. Wextî te doktor nebin tu dê her doktorekê bû te bê dê îstîfadê jê kê. Te bi xwe jî we gote min. Ma doktor li vêrê nîne ji mîsil hatîn? Rast. Ez we dibêjim belê ez digel hindê me sadiş sadê. Çimkû wê li vêrê dijît. Belê. Ke harîkar jî bît dê baş Belê wellahî ziman êkê ji hewaciza ye. Taybet heke yek zimanî nezanî, taybet di luxeta dixtoriyê de geleka muhîm e tu zimanî bizanî. Çi welatê tu neşê kar bikey heke tu zimanê wî welatî nezanî. Li vê rê ev e lawazî ye û heq e ew heval e. Bîtin hemî nizanin erebî. Lê me li wê rê ew bi tenê nîne mihawile dikeyn harî bikin. Çunku nav têgihiştina wî ekî dê zarar îlajê jî ketin. Bes bawer bikin Me gelek givaştin jî kirin Wezareta Siha Bexda bo me hema bes sîh muqîma firê kirin wan 140 muqîmê teyn bawer ke deh firê kirin. Ji wan deha jî hefter nehatin mubaşere kirin. Yê Hewlêrê tiviya 20 hatban xwe êk nehat. Xwe êk nehat. Hewlêrê tensîb nehatin. Yê ew dî nehatin em mayne bi hêviya xwe ve ew 28 damezrayn û ew ê berî nûke hîn. Bawer bike ev e şeş heyve pitir e. Xelkek vê biçite tederruca tibbî gunda me yê şûlê muqîmî pê dikeyn feqîra, wellehî cihê supasiyê ne ku heta nûke tehemil kirî. Bawer bikin ev wez'ê hosa yanî hindik yê hemî xwe didene ber. Yanî babet ew nîne ki êk tu şê tiştekî te divêt bikey û tu nakey. Ege tiştek tu tu pê çêbibî tu nekey Teban tu yê xedrê dikey. Tu nazanî hem ji tu yê qedrê dikî. Wextê mirov hindek babeta dilivînî mirov biştî hema elhemdulillah ez ê baştir im ji filan em bêjîn leanî. Doktor deyme derem dî mayê ve bila me peyva cenabê te ji mayê kevî. Bila bes ez hemca dibêjim em tiviya waz'î wisa Xelkek tê bigehît. Ne reş nekên bo xelkê xwe. Xelkê me heqê heyv bizanî. Rast. Bes xelkê me jî em em piştrast keyne ve. Bawer bikin hin dît şiyan da bît. Em dê wê keyin ku di xizmeta xelkî da bîtin. Heke kêmasî jî hebin. Zor. Sîngê me yê berfireh e, Xwedê dergê me jî vekiriye. Her xelkekî bêtin û gazinda xwe jî bigehîntin bawer bike wê gazindê gelek cidî wergirîn û dê dîvçûnê keyne ve. Lê em hemî gava jî dibêjin em hemî pêk ve bila kar bikeyne ve. Xelk ji rayxê xwe ve piştevaniya me biket em jî hindî ji me tê divêt xizmeta wan bikeyn. Her kesekê muqesser jî bîtin. Tiviya ekîd îcraat heq dûrey gorey heqê wî digel bêne wergirtin. Hat nate bo bernamê me û em bêjîn êkser wergirtina peywendiyan axiftina cenabê te diselmînî. Diktor zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziyê ye. Spas bo. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştî vê çendê em gehiştine dîmayeka xeleka evro ya bernamê hewa êvara badînan. Hîvî dikim em şiya bîn me biçe xizmeta we yên berêz kirbît heta moyîn û xelekên dahatî. Jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.